Şano ne tenê piyesek e yan jî dikeyek e. Şano cîhaneke berfireh e ku bi raman, çand û hestan ve dijî. Li şanogehê lîstikvan û temaşevan digihêjin hev. Her wiha nirînên afirînerî û hişmendiya cemawer lê dijivin û diyar dibin. Di şano pirsgirêk, pirs, nakokiya ramanan tê de nîşankirin û dihêlin ku em bi şêweyekî rast biramin û lê vegerê ji xwe re çêbikin. Û dibe ku em bi nerîneke cuda li jiyanê binêrin. Gelek şoriş dest pê bûn ji sedema piyeseke şano. Çendî peyv li ser sahna şano hatine gotin û wijdanên mirovan pê re lebitandine. Ev e armanca programa Diodrama ku hewl dide bi her mêvanekî re şanoya kurdî li devera me berdewam bibe û nasnameya wê ya taybet çêbe. Şopdar û hezkiriyên şano. Xelekeke nû ji bernama Diodrama Dembaş. Mêvanê xeleka me îro helbestvan, şanoger, dema em dibêjin lîstikvan, em dibêjin lîstikvanê aşiqê şano ku berê xwe dida şano û şano jî jê re bû wek xewnekî. Lê dûrî şano neket. Belkî car carna dûrî şano ketî ema dilî nav ser şano ve yê û hezkirina şano ji zaroktiyê dijî dest pê kiriye. Sala 1979 li gundê Çetelê ji dayik bûye. Di di saziyên Rêveberiya Xweser de jî di gelek erk li ser milê wî nabûn, hem wek em bêjin bîn ser ziman di cîgerê Desteya Çandê, Rêvebirtiya Akademiya Yekta Herekol, hem di warê Hevserokê Tevçandî jî Hem di warên navendê me yê çandê de jî rolên wî sereke hebûn û berpirsyar bû tê de. Di gelek kurtefiliman de, di gelek şanoyan de jî beşdar bûye. Wek me da diyarkirin jî em bêjin helbestvanekî di riya helbestên xwe yî nazik, helbestên xwe yî şoreşgerî de jî hatî naskirin. Mivanê xeleka me îro Mamoste Ehmed Salih Yûsif tê naskirin bi Ehmedê Çetelê. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, zor spas. Spasiya te dikim ji bo vê vexwendina programê te. Sax be, gelek spas ji bo te. Wek me da diyarkirin, te tê naskirin bi navê Ehmedê Çetelê. Wexta yanî em bêjin Ehmedê Çetelê tu çawa yanî yek ji te dibêje Ehmedê Çetelê çima tu xwe bi vî navî dide tu xwe pê dibîne ev leqeba hanê ji te re çi wateyê dide diyar kir? Bi rastî wateyek pir mezin dide me. Cê ji dayikbûna min e. Ez li Çetelê jî dayik bûme. Gundekî bi rastî xwedî pir taybetmendiyê wê niha bû. Heta aniha jî. Xelkê wê bi rastî şev hez dikin. Ew gundî hemû wek malekê ne. Bîranînê wêna ti carî ji bîra me nare bi rastî. Zaroktiyê jî û heta aniha jî. Ehmedê Çetelê çawa navê me mesela wek Ehmedê Çetelê hat naskirin. Dostekî rehmetiyê bavê me hebû. Sab rehma Xwedê li wî jî bi, miriyê te jî bi, ew jî şehîd ket. Digotin delîlê mala Elîka. Hevalekî li çiyê ew di bin berfê de şehîd ketin, berf bi ser wa dihat xwar. Hat cem me tê bîra mûlo em zar bûn. Ji rehmetiyê bavê min got em wê çaxê mala me em li Qamişlo bûn. Got hûn ji kîjan gundî ne? Gundê wekî got em ji Çetelê ne. Û Çetelê bi me bi wî ca digiya ku mala Çetelê û mala Çetelê û bû mala Çetelê. Ana Ehmedê Çetelê têm naskirin. Rehmetiyê bavê min Salhê Çetelê dihat naskirin. Ev yanî Çetelê û wekî din ca hevalê me piştî me dest bi helbestê wana kir hem got ev jî bi rastî navekî hem wilo şairî yanî. Navê Çetelê Wilo li ber guha dikeve, nizanim stranek Şivan Perwer hebû. Çemê Çetelê, Çemekî Sara Xalo. Ser wî gundî yan ew gundekî dêjin ne? Bi rastî gelek çetelê hene. Li aliyê me tenê bes berê me digot binxet û serxet. Li ku dikî gundê li ku dikeve bi dixit? Gundê me li Seriya Amûdê yê. Seriya Amûdê. Orta Qamişlo Amûdê Seriya Rengo yê. Rengo û Kerengo. Eywa. Em di orta Rengo û Kerengo de ne. Tij Rengo diru çetelê û çetelê diru Kerengo. Ne. Kerengo şima borde yê. Çetelek din heye a Êzîdiya ew jî nêzîkî me yê. Teqrîben dor 10 kîlometre li orta me wana de yê û çetela mala Hecî Mansur Dirbêsiyê heye. Teqrîben Dirbêsiyê ve yê. Bi rastî çemek li wir heye. Yanî ew cisrekî kevn heye, pirek kevn heye. Çemek bes dibêjin na ew çetelê li aliyê bakur. Aha li aliyê bakur behsa wê dikin. Behsa wê dikin. Car carna wexta meselen te dît Ez timî belkî ana cîlê ana behsa va tişta nake yan gelkî ne giring ji wana re. Dema bapîrê me yan mesela kesên çawa xelkê nas dikin dibêje tu ji kîjan eşîrê yî? Ji mala kê yî? Tu ji mala kê yî? Ha temam hevdû nas dikin. Ana mesela dayika min li malê de ez timî dibêjim ez dibê yadê mesela ew gundê hanê dibê law ka kîjan eşîr e? A temam nas kir. Bawer ke. Îca mesela rengo ke rengo tu bi Mêrsînî ne ne? Mêrsînî ne, mala Cuma ne. Win? Win jî Em em Omerî ne. Omerî ne. Bes em em nav gabara dirabûn. Mamoste Ehmed me Me da diyarkirin, me got mesela te berê xwe da helbestê, yanî te berê xwe da şano bes belkî bêtir xwe xwe bi aliyê helbestê de te xwe xuyayî kir. Û bi taybet ev helbestên ê stranê, stranên şoreşê jî. Bi taybet ez karim vê jî bêjim, bi taybet sala 2012 Yanî di dema rizgarkirina Serêkaniyê de helbestin wilo cuda, helbestin xweş, helbestin heta heta stranên wana jî gelkî belav bûn nava xelkê de. Stranek hebû ser Serêkaniyê ez bêjim helbesta Serêkaniyê ne lorîn e. Erê, belê. Ew helbesta we bû. Ew ew jî çîrokek wê heye. Ew jî erê. Ne. Em jî li navenda Mihemed Şêxo rûniştîne. Belê. Ez mamoste Ednan e, mamoste Gulan bû û gelek hevalên min rûniştin û şer li serê kaniyê şer e. Yani her kes ketiye haziriya wilo şer de yani hişê her kesê serê kaniyê her kes bala yî serê kaniyê. Wilo em jî rûniştîn û hevala wilo raştine tembûrê ê raştine ya me got kam stranekê çêkin. Û ku çawa me kam stranekê ser serê kaniyê çêkin. Û em eyn herin serê kaniyê dibisewirînî jî di şer de. Ê got tamam. Xwedê gotinek ji me, gotinek ji mamoste Ednan, gotinek ji mamoste Gulan û me stran çêkir. Ez ne şaş bim. Roja din me dest tescîla wêna jî kir û em çûn serê kaniyê û mamoste Şêro hindê wana me wek kir wek klîpekê. Nav û dengekî xwe jî da bi rastî. Tê bîra min ew ew klîpa han ez bêjim û di kolanê wê de dimeşiyan. Şer bû yanî ser serê me fîşek şer bû û me di şer de me di şer de çêkir. Klîpa yê çêkir. Me klîpa yê çêkir. Rast. Yani di di helbestê de ji xwe di salên destpêka di hezara de ne? 99 2000 wilo destpêka me bû bîdayatê me bû me got dibêjin. Di wê şaxê de te dest bi helbestê kir. Helbesta yanî şêwazê helbestên te çi bi çi rengî bû? Ji xwe em behsa dema behsa şano dikin em dibêjin berî wê na ca hezkirina şano li ba te hebû. Berî wê na te berê xwe da şano, komên şano, komên Newroza de hem wek pêşkêş ya koman, wek spîker li wê dekê dijî. Ez ê ana pêr pêr em ê dema ser masê em ê behsa şan û wana bikin. Lê li vê dekê çima te hezkirina şan û ba te hebû piştî wê na te berê xwe da helbestê? Çi sedem bû te berê xwe da helbestê piştî ku hezkirina şan û ba te hebû? Ji xwe xwendina min heta sibê daha xwendî. Sedemê em ecnebî bûn. Tu zanî kimlik tune bû. Ê wê çaxê ecnebî musteqbel jêr tune bû rastî yani. Birê min îş min mestir bakalorya jî xilas kir û li Şamê çû xwe qeyd bike tescîl bike qebûl nekirin yani. Ê me got ma ma madem kî wilo em me ji dev xwendinê parta em sekinî yani. Di di medreseyê di salê îptîdaî di Xetabeta min xurt bû. Ez derdiketim wek erîf ew tehiye sebahiye em tiştên em vana hebûn me diqediman yanî mamosteyê min jî bi rastî wilo didan me ew ew derfet didan me. Ew hêza han didan me. Cem me hebû yanî ew quwet li cem me hebû. Yanî ji zaroktiyê de kêfa min ji helbestê re dihat. Kêfa min ji hunerê belkî min got jî xewnek min bû bes ez têkem komê de. Çi bi çi çi beş bi mişkile tune bes ez têkem wilo nava xebata hunerê de. Kêfa min ji hunerê dihat wilo bi rastî zaroktiya min de ji strana re, ji helbestê re, ji şano re. Tim min mesreha dinarî ser televîzyonê mesrehê Misirî mesela Adlî Mam wana. Min digot çima mesela em jî em jî ne wek wan yanî. Çima mesela şanoyê me jî wekê wa çênabin. Û ev xewn pêk hatin yanî ev xewnê me pêk hatin. Şanoyê me wekê wa jî çêbûn. Û wek dibêjim şehadeta kesê ku dihatin dema ku festîvalê me şano çêdibûn gelek mamoste ji derve dihatin diketin lijna tehkîmê de şehdebûn didan yanî. Ev festîval ne kêmî festîvalê wanan e. Ne kêmî festîvalê erebî û ê alemî wanan e. Helbest hem tiştekî bil fitra ye bi rastî yanî ew jî hem tiştekî tu di riya xwendinê û tu xwe li pêş dixî yanî tê de. Çi mala Kurd vek mamoste helbestvanek tê de yî. Hunermendek tê de yî, şanogerek tê de yî. Kurd bi xwe miletekî hestiyar in û miletekî xwezayî ne tebîî ne. Kêfa wa ji hunerê re tê yanî tu dibînî karin 24 saeta bireqisin. Rast. Strana guhdar dikin, sînema guhdar dikin, mesreh guhdar dikin. Nifşê me yê ana jî em bêjin rêş war hatî vekirin. Ew tiştekî gelekî baş. Miletê ku hunera ne li pêş bi ew milet li pêş nake bi rastî. Û rêveberiya xweser bi rastî taybetmendiyek pir cuda daye da da hunerê îmkanat bi rastî. Çi di riya saziya re be, di riya navenda re be, desteya wê heye, karmendê wê na, muesesatê wê hene, mekatibê wê hene. Derfetek pir mezin bi rastî daye. Ew jî cê yanî cê şanaziyê û serbilindayê bi rastî. Yanî dema tu behs dike rastî jî Berî em bêjin şoreşê bi taybet kesên di warê hunerê de dixebitîn hem di warê şano hem di warê helbestê de yanî ana mesela gava ez behs bikim ez bê şano hesreta me hema dika kebaga me tê pêşkêş kiriba. Ê we jî mesela em bêjin wek di aliyê helbestê de di aliyê şano de jî hesreta we bû ku malek ewle piçekê hebe hema 5-6 kes wilo bên bi dizî Yek yek derbas dibû û yek yek derdiket jî ji bo ku wek dibêje wek dibêjin yanî Şubhetê nebe çi şubhetê nebe û wek dibêjin neyê çîkirin di wê dekê de jî wilo ew qas ew eşqa hanê hebû. Îca belkî ew kesê ê ew roj nedîtin wê qîmetê nizanin yanî yanî min bêjin yanî me bêjin 14 sala mesela şoreş berdewam kir ê 14 sala ji ji temenê kesekî genc dirajî Belkî wê çaxa anê ew hişmendiyayî tune bû, ew tecrûbe nedidîtin. Ji ber vê yekê ew ferq û cudaya navbera berê û derfetê ana ku hatine kirin ji aliyê Rêveberiya Xweser rastî ye yanî vaya rastiyeke ne ku em bêjin wek dê em ser televîzyonê xwe û em pesn pesnê wan didin. Na. Navendê me çêbûnin, ode çêbûnin, rûniştin têj çêbûnin, çay û qehwa me û ew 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 rêzgirtina hanê çêbûyî rastî. Azadî yanî. Azadî. Îca dema ku em ji van nifşê nûr dibêjin em bêya wallah wallah em bi hesret bûn. Em bi hesret bûn ku em ser dikê piçekî prova bikin. Îca çawa bi zimanê xwe û çawa bi bi wî qedr û qîmeta xwe û çawa ku tu îro bûyî rêvebir. Ê wî qedrî hanê mixabin nizanin. Îca li ber vê yekê belkî em wek şahidekî nin ku em vê şehadeta demên berî şoreşê em wê nameya hanê digihîjinin wana de û em vê rastiya hanê pêşiya her kesî dibêjin, ser ragihandinê xwe jî dibêjin. Hêviya me ew e ku ge ew ew yanî ew hunera me û ew çalakiyên me bibin weke resîdekî, wek nasnameyekî ji me re, bi taybet di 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 hemû hunera me de û em behsa şano dikin bi taybet ew armanca me yê bi rastî ku şanoya kurdî nasnameyek wê na çêbibe, hebûnek wê çêbibe, berdewamiya wê çêbibe û çalakiyê wê jî berdewam bibe. Em ê her li wê dikê nîqaşa xwe berdewam bikin û em ê behs bikin hewldanê te yî destpêkê û rola te di warê şano de çi erk dihat ser milê te, te dida meşandin. Em ê li wê dekê ser maseyê berdewam bikin mamoste. Tamam? Tu amade yî? Û me qehwakê jî li wir te de. Camêr e. Sabir bî. Kerem kir mamoste. Kerem kir. Mamoste wek me da diyarkirin ku di sala 2015 de bi rengekî fermî festîvalek hate lidarxistin ji bo şano bi navê Festîvala. Şehîd Yekta. Di wê dekê de jî rola te tê de hem tu ji wan kesên sereke bû ku te ev pêşniyar kir ev festîvala han, hem jî di komîta amedekar de jî rola te tê de sereke bû, giring bû. Behsa wê wê demê ji me re bik. Pêşniyar çima hate kirin, sedem jê çi bû, armanc jê çi bû, kesên hawirdorê te kî te re alîkar bû? Ji bo çi we xwest ku festîvalek taybet ji bo şano çêb? Bi rastî ez dixwazim hebekî vê meselê wilo bi kûrayî ez pê dibaxivim. Ji xwe bi salan em di nava xebata çand û huner de me kar kir. 96 ez tevlî koma Botan bûm. Beşê govendê. Bi rastî ji ber hezkirina min ji hunerê re bû. Min dixwest Bes ez tevlî komê bim yanî. Çi beş bi li cem min ti pirsgirêk tune bû. Û em tevlî bûn 10 sal bêtir teqrîben nava xebata govendê de me cih xwe girt û piştî wêna tevlî xebata pêşkêşvaniyê bûm. Pêşkêşvaniya Newroza û şahiya. Lê tiştê bêtir bi rastî ku min jê hez dikir şano bû. Û min dixwest bi rastî ez lîstikvanekî şanoyê bim. Lê bêtir tiştê ku nedişt zêde ez di navê xebatê de kûr bibim, xebatên din bi rastî ez wilo derbasî mecalên din bûm wek helbest, nivîsandina strana, pêşkêşvaniya şahiya. Ji bo lidarxistina festîvalek kurdî ya şano ji ber ku xewn û xeyalê me pir bûn bi rastî berê şano her kes zane bê bi çi rengî dihat pêşkêşkirin ji milet re di mala de bû di nava alîkariya nîska çinîna pembo di Newroza de bû di şahiya de bû bi vî reng bê bê ew bêj di mesrehek nîzamî yanî bi ronahî û bi dîkor û bi muzîk û bi hemû alavên ku şano jê pêk tê. Piştî şoreşa Rojava û piştî ku navendên çandî meraka seqafiyê ketin destê rêveberiyê û destê me de fikreke me nîdin çêbû. Û di wa dema de bi rastî destpêka wêna Me gelek mamoste bi rastî me nas kirin. Mamosteyê ê şano. Ku bi sala mamostetiya şano kiribûn, derhênetî kiribûn, lîstikvaniyê kiribûn. Li ser asta Sûrî û li dervî Sûrî jî. Mamoste Fewaz Mehmûd bû, mamoste Ebdicabir Hebîb bû, mamoste Enwer Mihemed bû, mamoste Mihemed Eşref bû, mamoste Mihemed Resûl bû, mamoste Kawa Fettah bû, mamoste Ehmed Remo bû, mamoste Mucahid bû. Biborîn ê ku navê wana nehat bîra min jî em wa jî silavê xwe ji war dişînin, bi hurmet wana bi bîr tînin. Wek rûniştinekê em ji xwe rûniştin wilo rûniştek ne resmî yanî ne fermî û me rewşa şano me nîqaş kir. Şano divê em ji pêngavekê derbasî pêngavek din bibin. Çima ji ber ku derfet ketine dest me de. Me fikra lidarxistina festîvala Kurdî şano em lidarxin. Û piştî wêna nîqaşatê me berdewam kirin û bi dawî em giyan encamekê divê em festîvalekê lidarxin û me festîvalek bi rastî lidarxist 2015 de yekemîn festîvala şanoya Kurdî di roja cîhanî de û û bi navê Şehîd Yekta Herekol navê mehrecanê hat kirin û bi rastî bi rengekî pir serkeftî, pir ji alî cumhur ve hat qebûlkirin û cumhurekî pir zêde bi rastî û heta ana berdewam dike bi gavin pir serkeftî bi rastî. Mamoste eger ji te bipirsim, ji xwe yanî ev festîvala me wek te da diyarkirin heta ana jî berdewam e. Car carna di nava nirxandinên kesên ku di navên kesên ku şopîner yan kesên şanoger yan kesên ku wek dibêje tevlî vên van festîvala dibin. Dinirxînin asta asta her sal sal dinirxînin yanî ev teqrîben em bêjin heft dewrê wê derbas bûn yanî. Ti wek cemawer heta îro ro ti. Beşdar dibe, tu van şanoya dibîne. Ez bêjim tu şopîne ne gorî derfetê te. Heger em bêjin ji 2015 heta 2025 tu çawa kar binirxîne ser asta wêna. Yanî em bêjin meselen asta wêna heger gerek sal bi sal bêtir zêde bike, xwe bike, xwe zêdetir bike. Netîca tecrîbê, netîca em bêjin derfeta, netîca em bêjin lîstikvanên nû asta wa baştir dibe, tecrîba wa xurtir dibe, zêdetir dibe. Tu çawa dikare binirxîne wek asta festîvalê heta îro roj? Anha asta festîvalê wek teknîk pir serkeftî bi rastî. Em aliyê teknîkî nîqaş nakin. Ew aliyê dîkor û îdaa û çi tiştê ku ji bo şano pêwîst dike ew kêmaniyê wê natine bi rastî. Çi tiştê ku tê xwestin tê pêşkêşkirin. Asta şano bi rastî asta şano divê sal bi sal sala berî xwe bilindtir be. Tiştekî tebîî em ez dibînim. Çi tiştê destpêkê bêtir tê hezkirin. Çima tiştekî nihe. Her ku kevin dibe Dibe tiştekî normal yanî bi rastî li cem milet dibe wek tiştekî adî lê şano bi rastî ne tiştekî normal e. Şano hunerek cuda ye bi rastî yanî bi erebî jê re dibêjin ebûl funûn, ummul funûn gelek nava lê dikin yanî. Asta cemawer em nikarin miqarana bikin sala destpêkê bi salê ana. Destpêk çawa bû mesela her kes dihat li şano dinerî bi rastî. Biborînin ez nego ez asta kesî dadixim. Lê şano dibistaneke bi rastî. Dibistaneke her kes nikare şano binirxîne. Illa ê got şano şano fêm dike. Ê got xwe dibîne dema li wê şanoyê temaşe dike ku wek lîstikvanekî xwe di hundirê wê şanoyê dibîne. Û şanoya serkeftî bi rastî ew e. Wexta her kes Xwe dibîne ew di hundirê vê şanoyê de ye. Asta cemawer ez ê me wek nerîn. Helbet kesekî ku bê li şano binere wê cumhurekî nexbê be. Yani ê ku şano fêm dike. Pir hene ken dixwazin. Yani tim ken dixwazin. Lê şano ne hemû ken e. Şano her tişt, şano civakek li ser dikê tê danîn. Civakekê tê dinirxîne ji milet re. Asta cemawer em ez tiştekî tebîî dibînim. Tiştekî tebîî. Kesê ku hezkiriyê şano tên li şano guhdar dikin. Kesê ku şano fêm dikin tê şano guhdar dikin. Kesên ku şano dinirxînin û rexne dikin li şano guhdar dikin. Ez karim vê nabêjim. Ez dixwazim ji nav van bersivê te pirsek hat bala me. Yanî te dibêje ku cemawerên şano cemhûreke taybet. Ev rast. Ne her kes dikare şano bişopîne yan jî jê fêm bike naveroka wê ji hevdû derxe şirove bike. Lê li vê dekî berpirsyartiya fêmkirina wê şanoyê. Di car carna meselen hinek derhêner, hinek şanoger dibêjin wela ê me me ev şano vê astê pêşkêş kir. Cumhur fêm bike fêm neke waya pirsgirêka wî ye. Hinek hene dibêjin na berpirsyartiya me ye ku em wê cumhurê xwe asta wî bilind bikin û hişmendiya wî na zêdetir û berfiretir bikin. Yanî berpirsyartî ji kê tê xwestin? Di vê dekê wexta ku yek şano pêşkêş dike, cumhur divê meselan li wê gorî wî asta wê şanoyê be yan berpirsyartî ji wê karmendê û berpirsyarê şano tê xwestin? Wek nerîna te yî. Ez ê bersivekê wilo bidim vê vê pirsa te mamoste bi rastî wilo pirsek wilo di cihê xwe de bi xweş bû. Carekê em li mala mamoste Ebdulbasit Naviyan rehma Xwedê lê bijî ew jî pir derhêne di koma botan de û derhênetiya Şanoyên koma botan dikir ê bavê teyar û ê hemû komê ku hebûn. Belê. Xortekî pirsî got mamoste çima ew xeşebet el mesreh çima bilind e? Aha. Çima ew xeşebet mesreh ji cumhur bilindtir e? Rabû mamoste Abdulbasit vegirand got ji ber asta fikra mesreh ji asta milet bilindtir e. Çênabe, çênabe li jêr be. Divê bilind be. Çima Ti tiştekî ji nava civakê tîne, ti pêşkêşî wî cemawerî dike. Û şano yanî bêjin. Gotinek hatî ji bo şano, gotinek pir xweş a Shakespeare ez dibêjim dibê U'tinî mesrahen u'tîke şe'ben mutheqefen. Yanî şanoyekê bidime ez ê miletekî pir jîr û jêhatî bidim te. Şano hunerek pir cuda ye, hunerek pir bilind e. Û bi rastî jî em ne ku em vê de mubalexê dikin ya mucamelê dikin, pir derfet ji bo pêşxistina karê şano li cem me hat kirin. Bi rastî jî sewan di festîvala de be ew ji dervî festîvala be. Çi tiştê ku ji bo şano tê xwestin tê pêşkêşkirin û astek jî li cem me çêbûye bi rastî. Astek lîstikvana li cem me Pir çêbûye û tên hezkirin yanî ji aliyê milet ve. Mamoste wek me da diyarkirin gotin nêzîk bû tu berpirsyar bû jî di di him di wek cîgerê desteya çandê de jî hem di tev çandê jî hem di navendên ê çandê de jî bi taybet navenda Mihemed Şêxo li wê derê jî hûn wek berpirsyar bûn li ser darxistina hinek festîvala. Dervî şano jî heta meselen festîvalên weke kurte, çîrokê yan muzîk yan helbestê yan ew ew. Cudabûna festîvala şano ji van festîvalên din wek kesayetên em bêjin girêdayî bi te, kesekî hunermend, kesekî aşiqê hunerê û aşiqê şano. Çawa te nêzîkî vê meselê dibû? Çawa te te me van mesele didan meşandin? Bi rastî ji xwe te da diyarkirin. Me gelek erk di nava xebatên çandê de me kiriye yanî wek hevserokê Tevçand Bakur Rojhilatê Sûriyê, hevserokê Tevçand Herêma Cizîrê, cîgerê Desteya Çandê, min Rêvebertiya Akademiya Şehîd Yekta Herekol kiriye, Rêveberiya Akademiya Şehîd Welat li Serê Kaniyê û gelek xebat û bi rastî gelek festîval jî ez wek komîte amadekar hem bi cihê xwe tê girtî hem berpirsyartiya wê ne. Em bêjin festîvalên govendê, festîvalên strana, festîvalên sînema. Li cem me bi taybet festîvala şano cihekî wê taybet hebû bi rastî. Çima? Şano hunerek zindî ye. Şaşbûn tê nayê qebûlkirin. Ne wek dema tu filmekî dimesilîne tu şaş bû tu kare deh cara îade bike. Lê şano hunerek taybetmendiya xwe heye. Hunerek bi milet re Tu dibî yek bi cumhur, tu dibî yek di hundirê wê em bêjin di hundirê wê sala ku şano tê pêşkêşkirin her kes dibî yek girî bi girî tê kirin kem bi tên tên kenandin şano ez dibêjim Ne tenê li cem me, li gelek welata cihekî wênî taybet û bilind heye. Ew gerek bi rastî li cem me jî em bêhtir girîngayê bidin şano, bi taybet şanoya zaroka. Şanoya zaroka, şano dibistanek e bi rastî. Tiştekî ku were pêşkêşkirin ku ew nifş li ser wê şanoyê bên rakirin. Ez karim bê nabêjim. Kerem ke qehwê. Tu qehwê çawa no tu dixwe qehwê ne? Helbestvan em qehwê. Erê. Bes tiştê di şano di herî xweş wek nizanim hestê min niza hestê me yek e. Dema ku birova çê dibin bi taybet êvara û her komek li bende a din e ku birova xwe xilas ku dest pê bike. Cî dest nediket. Ne cî dest nediket. Mamoste tiştek ke te hat bîra min yaw. Di festîvala şano niza a yekê bû a dua bû. Şanoyek te û Mihemed Eşref, Mamoste Mihemed Eşref û Enwer Mihemed bû. A yekê bû. Û her a yekê bû. Oksîcîn. Di şanoya we de ronahî eliqî. Ronahî nima Erê ka berdewam bike. Şinas derket û te berê xwe da ê ronahiyê te di cî de te nehişt kes bî dişî bihise. Heta ê rûniştî fikra wa de ev jî di hundirê şanoyê de yanî. Rast. Ev wilo ana hat bîra min. Tiştekî xweş bû wilo bi rastî. Ê tu dît mesela lîstikvan her tişt ka bise ez ê vê ez ê vê bêjim. Ji bo ji bo wilo Bûyereke gelek cara gotî bi ser ragihandî zê bîjin. Te dît şanoya yekem bi rengekî fermî hat pêşkêşkirin. Eva wek dibêje ji bo dîrokê bîra herifî bû. Tê bîra te. Bîra herifî me di 2012 pêşkêş kir navenda Mehmed Şêxo. Di wê çaxan skeç dihatin pêşkêşkirin deqe du deqe. Îja me li Amûdê ê wê çaxê berfek hatibû 2013 de berfek giran hat. Me jî çû li Hesekê pêşkêş kir, me çû Amûdê pêşkêş kir. Li Amûdê wê çaxê ew navenda çandê hebû. Rola me ez yek ê lîstikvanê hemberî min ji min dibêje dibê tu tu zilamekî xerîb û tu ne ji vî gundî yî. Ez dibê ez xerîb im û ca ez wê çikê xwe dedim tê dît û miçek mekin xwe kiribû xwe kiribû kesên lîstok ma lîstoka nav zaroka dibela dikin. Ê elbende min ji bo ji min re bêje bê tu zilamekî xerîb û tu ne ji vî gundî yî. Ê negot ji min re. Negot ez piçikî bende mam negot negot. Rabû wilo ez dora çî bûm û keza mom me wilo tiştekî çêkir ez bêjim bê ez xerîb û ne ji vî gundî wilo wilo. Piştî şixulê deqakê du deqa min dî hat bîrayî min dît bê tu zilamekî xerîb û tu ne jî. Piştî xelas bû şana min got ya ma ma ana nehat bîra te ya. Koro te ji bîr kir ji bîr kir ma piştî wê çima tu dubare dike. Erê wela. Ya xî şano wilo şano divê divê irtîca li bayekî hebe. Zîrekbûna lîstikvan di vir de derdikeve bi rastî. Çawa tu bike neke carna lîstikvan xwe ji bîr dike, gotina ji bîr dike ê beramberî wî ca nas bike bê çawa wê vala bûnê da. Pirsgirêka hanê çareser bike rast e. Erê wela gelek cara mer derbas dibin wilo. Erê wela bes ew mewqifê hanê ya. Şano ibda ibda mamoste. Şano nizanim yani car caran ez dibêjim ez dibê ne wek ne go mesela em şanoger in em wê taybetmendiyê dênê wê qedrî din wê hunera ku em hijê dikênî. Heta ana me behsa mesela asta festîvala kir yan cudabûn navbera festîvala şano yan festîvalek dijî cîhaneke dirêj dibe mesela. Kertin henin pêşiya min. Ez dixwazim tu va kerta yekê ji wa bikişîne û tu berseva yêna bide ser esasê wê esasê wê pirsê tu bersevekê bide. Kerem ke. Kerem ke. Yani tiştê derkeve ez divê ez berseva wê bide. Helbest ji min derketî şe'r. Aha. Ew meşhed irticalî. Helbest ya meşhed irticalî. Te serbest e, te çi tê pêşniya te de hilbijêre. Mam helbestekê bêjin çê dibe? Em bêjin. Tu bavê helbestê îro. Evet tamam. Helbestê ez helbestê dinivîsînim. Helbestê ma xwe tu bi helbestê wek bêjim gelek helbestê te ji wekana me da diyarkirin bi taybet helbestên şoreşgerî jî û gelek helbestên ê nav û deng û hatin belavkirin demên şoreşê demên destpêkê de jî rastî helbestê te min keda û Sab. 2001 ji xwe min dest ber bestê kirî. 2000 2001 û wê çaxê stranê me hatin gotin. Yani wê çaxê. Wek stranên ew silavin evînî ji te re dişînin. Ew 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 helbesta te yî. Ew helbesta min gotinê min in û Pir xweş ya. Rêzan Osê me da Rêzan wê çaxê Rêzan jî me re bû di komê de bi rastî. Di koma botan de bû me re. Got ez dixwazim ji xwe re Kasêtekê da ku çaxê kasêt bûn. Nifşî ana belkî nizan vê kasêt çi ne. Ew lehne ew ne. Ne? Ew dengê keçekê jî min guhdar kirî. Gelek belkî Rêzan Osê û keçekê jî gelek ev stran gotin. Ez bêjim ser deh kesa re 12 kesa re stran gotin. Bakor li Stenbolê sê çar hunermenda gotin û li vê de geleka gotin ew Ez şaş bûm Şêrîn Ebdulqadir gotiye, Deniz Ferat gotiye, Keçika Welîd Emer navê çi bû? Gada. Gada gotiye. Û geleka gotin bi rastî navê wan ana nayên bîra min. Ew a min e yanî strana min e gotinê wê nayê. Jî wala. Wala helbestekê. Ez helbestekê bêjim mamoste. Taban wek helbesta Nesir a nûjen a duyemîn stran ji xeynî bes ev Helbesta yî helbestek nûjen e qesîde yî yanî. Ez ê wê bêjim. Pir kêfa min jêr tê bi rastî û ji nav helbestê xwe me ew ezber kirî. Gelek car helbest biborîn helbestvan helbestê xwe ezber nakin. Rast. Ji xwe ev ev sîfeta hanê di gelek helbestvanan de ye ne? Sîfeteke bi rastî ye. Bes ew nizanim a yekemîn bû a duyemîn bû helbestê min mihafiz kir belkî yanî asta wê na Hebkî nizm bi min xwest wilo bimîne bi rastî. Ne. Yani ê destpêkê bûn min nexwest. Yani ev 20 sal teqrîben min karîbû ez tedîlat natêxê wek wê hiştî. Nam gobera wek xwe be. Wek wê hestî han. Belkî ji wê hestî han bawer e û tu pê bandor be ji ber vê. Em guhdar in. Helbest ez û wê bûn gav bi gav. Bi dengê demê re, di bêdengiyeke bênamûs de wê bi lez gav davêtin. Lê min hêdî hêdî gav davêtin ta goroj dirêjtir be, ta dûr nebim ji çavên wê, ji dêmên wê û ji hebûna xwe. Û hê jî ber bi çiyan ve em diçûn. Birçiyê dozê me û tiyê nîzîkbûna wê û bi çîrokên evîneke bindest û gavên ber bi pê ve bi dizî, bi dengê avê re, bi hênkaya bê re û caxa evînê destên xwe li hev didan. Xap dihûna. Wê gavê min li bîr anî, pir evîn bûn çîrok, bûn dîrok, mîna vê evîna di tariyê de. Lê dîsa hişyar dibim ji rewanên xwe û matmayî dimînim, gelo ev evîna mezin bê hêlîn wê çawa bigihê dawî? Her bijî. Ya û hestekî û nazik e. Wilo nazik e. Te dî car carna ez dixwazim vêna bêjim belkî çawa yê? Ê min şanoger im xwe dixin her tiştî. Em her tiştî dinirxînin. Bes ez dixwazim bêjim helbestin henin ji dîmeneke biçûk berfirehiyek heye. Ew ew hêza helbestvan e. Û carna hinek henin yanî yanî em çavê bi mesahetekî berfireh didin ber xwe. Wilo gotinên berfireh didin ber xwe. Êm ez bêjim hêza helbestvan û pisporiya wî na tu ku dixuyayî. Dema di dîmenekî biçûk di asoyên berfireh biafirîne. Ev helbesta hanê ew hestê hanê û nazikbûna hanê giya min. Ez ê dikarim ez pişkî behsa wê nakim. Di wê demê de bawer dikim 2001 û du bû umsiyak şerî çêbû em di malekê de bûn li Hêlîliyê. Em navî jî bêjin mala Sultanê min tora jor digotin. Me bi dizî di mala wî na de miqabilî mala Fehedê benîştû bû. Wek Umsiyak şerî çêbû. Şev bû, em ji xwe re giyan hevdû. Taha Xelîl bû, Dildarê Aştî bû û gelek helbestvanên me yê evê bi nav û deng bûn bi rastî. Taha Xelîl jî û gotê jî bê tu destpêka ku min dest pê kir min riya xwe li bat xist min got va min helbestek nivîsandiye ka ji xwe vê helbestê bûna. Ya got van roja Umsiyak key tu ji wê ji xwe tê dihûnê. Min got wela ez ê werim. Ez jî çûm, ê gelek in teqrîben ode dor nehdeh helbestvanan rûniştîne. A xwend, xwendin, xwendin bû dora a min. Taha Xelîl ji bo ez ji bo va helbestvanê rûniştî qedirbilind û ez jî wek cara destpêkê min dest pê kiriye. Got mamoste Ehmed wek hawîkî hatiye wê wê ew jî tevlî me bûye. Bera wilo jêr bibe wek xitwakê wek gavekê. Wextê me helbest xwend, kişûra man. Got na, ne cara yekê te dinivîsîn. Min got bawer bikin ev belkî a di duayê a siyayê yanî min ne dest pê kiriye. Rabûn nirxandina wê kirin. Yanî ji dev helbestê berdan û berê xwe dan helbesta min. Ê tiştên gotin min ne bi zanebûn kiribû. Ne bi rastî ne yani ne got min bi zanebûn nivîsandibû. Yani nirxandinekî wilo zanist lê kirin. Nirxandinek zanist lê kirin. Helbestê Mamoste Ehmed mezîc min el qedîm wel hedîs û nizanim çawa ez ez ji ez ji xwe dinerim. Erê ez bê ana Brawloyî piştî derketim got ana bra got rast na Brawlo û ew ca bi rastî bû bingeh ku teşcîek ji min re bû ez berdewam bikim. Ev ya. Mamoste kam ê vegerin wê de em ê dîsa jî nîqaşa xwe berdewam bikin ser şano ya kurdî û giyayê kijan astê û piçikî em ê nirxandinên berfireh bikin û hem jî em ê behs bikin ser beşdarbûna te di hinek çalakiyên di aliyê hunerê de hem di mesela kurte fîlman de hem mesela şanoyan de û em ê wê dekê behsa Hunermendê nemir bavê teyar bikin. Ka em ê li wê dikê nîqaşa xwe berdewam bikin. Kirim bikin. Mamoste wek me li ser masê da diyarkirin Me got tu beşdarî. Kurtefilman bûye, şanoyan bûye bi Bavê Teyar. Heger ez pirskê ji te bikim, dema got zan ev kesê got te pêr kar kiriye û şehîd ketiye. Çi hest û çi moral di hundirê te de tê afirandin? Û heger tu behsa wan bûyera bike, tu behsa wan kurtefilman bike wilo tiştê ku tu dixwazi biaxive tu serbest î. Tiştên hene rastî ne. Tu ji bo hineka kêfa te tiştekî re tê. Bi bavê teyar bi rastî kêfa min şano re hat. Û û ji bo hezkirina me ji bavê teyar û hevalê bavê teyar wê çax pê re em tevlî komê bûn bi rastî. Bavê teyar bi sala bi rastî me bi hev re kar û xebat kir. Ez 96 ji xwe tevlî koma botan bûm. Ew berî min gelekî tê de bûn. Gelekî bi rastî. Berê di nava koma de yanî şano hebû û govend hebû, muzîk hebû. Ev bû yanî ji vê na pê ve tune bû. Şano jî yani bêjin ew şanoya wek ana wilo mesraha resmî ew tune bû yanî bes mesajek yanî mesajek bigiha milet yanî diriya vê şanoyê re. Mesela ez endamê govendê bûm, hevala mesela hevalê menî berpirsyarê menî komê got ba heval Ahmet şano keyî cî keyî divê tu rola keyî divê na ya mesela her wek piş hevalê muzîkê got strên yanî me hevdû temam dikir. Hevdû temam dikir. Em bêjin ast bilind bû ne bilind bû me karek dihat kirin yani. Gorî derfeta. Gorî derfeta wilo bû. Derfetê zor û zehmetî bû. Bavê Teyar jî em wî bi bîr tînin bi hurmet û serê malbata wî ji xwe sax be. Heta bi rastî em bi hev re çûbûn yani. Em bi hev re çûbûn bendava Tişrînê. Bavê Teyar pêşiya me ew hevalê xwe ê birîndar bûn ê şehîd ketin. Li ber çavê me çêbû yanî. Însanekî wek Bavê Teyar layîq bû bi rastî. Layîqî wê şehadetê bû. Got xîtama emrî wî na bi mirinek wilo bû bi rastî. Her kesî dît. Milet ji ber xwe tevlî bû yanî. Qamişlo heme, Qamişlo û derdora Qamişlo ji hemû bajaran tevlî merasîmê wî bûn. Rê ne di goristanê de û ne li dervî wê na û ne li kolana. Ev jî Tê diyarkirin ku hunermend milkê gel e, ne milkê ti kesî din e. Û gel li hunermendê xwe bi xwedî derdikeve. Ev rastî miletê me yanî miletê me ji hunermendê xwe hez dikin, ji şanogerê xwe hez dikin, ji stranvanê xwe hez dikin. Ez dixwazim tiştekî wilo bêjim, dema şoreşa Belşefî ket, milet derket kolana, çi timsalê siyasî ya hebûn şikenandin. Bes tenê hunermendan nehiştin ku kes nêzîk bibin. Nehiştin. Çima hunermend pîroz in bi rastî li cem miletê xwe astek wan î pir bilind heye. Yanî bavê Teyar ez dixwazim piçikî vêna jî lê zêde bikim bi rastî hêjayê ku mero ser ragihandinê xwe, mero di bernameyê xwe de mero behsa wî bike. Yanî erkeke ser milê me. Yanî te behs kir ser mesela bêndava Tişrînê got û nav hevdu re bûn û çawa li pêşiya çavê we şehîd ket. Û ew bûyera han ez bêjim nayê ji bîr kirin pêşiya we de ku Yanî belkî di destpêka şehadeta îna de ev tiştê hanê hat diyarkirin û hat behskirin ser ragihandinê lê hêjayî ku mero dîsa dubare bike mero bêje ku wî bi xwe dixwest here xwe şehîd bixîne. Ez çûm şehîd bikevim yanî. Li gorî daxuyaniyê wî na, li gorî hinek dîmenên ser vîdeo hat kefenê mirinê me çirandî yanî ew kesî me çirandî. Rast e hatû çûbû ji bo ku wê de şehîd bikeve. Yanî û te behs kir mesela di dema di goristanê de jî çawa hat oxirkirin ji alî bi hezarên milet ve. Mane ew hezarên milet helbet ji eşqekê û hezkirinekê û ji rastiyekê da berê xwe da wê goristana hanê helbet hezkirin nayê kerîn. Hezkirin nayê kerîn. Ne berjewendiyek e, ne meslehetek şexsî ye. Hezkirina gel ji hunermendekî re Dema em dibêjin hunermendê gel. Wek te da diyarkirin ew fenanê ê ku êşa gel dide meşandin helbet wê mafê na jî û xelk wê mafê na jî bidênê. Yanî em wek îro wek lîstikvan wek hunermend rastî em deyndarê wî ne. Heta ji me bê jî û ez timî jî di her her xelekekê jî ez vê gotinê dubare dikim ku hêviya me ew e ku berhemê îna bên berdewamkirin, koma îna bê berdewamkirin. Karekî, berhemekî layiqî şehadeta îna bê diyarkirin, bê pêşkêşkirin hem di warê filman de be û hem di warê şano de bijî. Ku şanoyeke bê diyarkirin, bê pêşkêşkirin zindî wê ez bêjim wê wê giyanê îna wê rehet be yanî. Biborîn. Berê kerem ke. Şehîd Osman jî hebû. Em wî jî bi bîr tînin rastî. Ew jî yek ji yek ji bingehên vê komê bû. Bi rastî ew jî di encama tevjîrekê de giya asta şehadetê. Ev em çawa bikin em hevalên xwe bi hermet bi bîr tînin em têşin bi rastî xwe tam wa bi bîr tînin. Ew tiştê wan ê xweş wexta tên bîra me. Bîranînin hene yanî bi rastî. Ev e dinya be. Ka em ê em em ez ê dixwazim pirsgê ji te bikim wek dîsa jî ez vê mijarê jî dîsa jî bi dubare dikim di gelek xelek nade. Îro ro di astakê akadîmî pisporî ku akadîmê me çêbûne hatine meşandin wek me da diyar wek em timî dibêjin jî di Dêrikê jî akademiyek hatiye çêkirin, hatiye damezrandin û hatiye avakirin û hem jî di Hesekê de jî akademiyek bi taybet girêdayî bi Jinêvê jî. Jixwe berî çend rojekî bû jî bi dawî kirin sala dest bi wek dê yekem sal bi dawî kirin gavekê pîroz. Ez vegerim piçekî paş ve berî çend sala em bêjin em bêjin 10 sal akademîk hat vekirin li Tirbêspiyê, Akademiya Şehîd Yekta Herekol. Wê dekê jî rêvebirtiya wî jî te da meşandin. Sala destpêkê ez rêvebiriyayê bûm. Te da meşandin. Belkî berdewamiyayê zêde nema ama belkî ev bingehek hat bingehiyek ha bingehek hat avakirin rastî gelek şagirt tê de xwendina xwe bi dawî kirin wê dekê. Hunergeha Şehîd Welat heme endamê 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 wê akademiya hanîne. Endamê wê akademiya. Yanî ez dixwazim bêjim ku îro di diwarên rêxistinî, diwarên çalakiyan de, diwarê hunerê de jî wek Ehmedê Çetelî di gelek pêvajoyan de û di gelek merhela derbas bû. Wek me da diyarkirin jî di pêş gotinê de jî hem jî ser masê jî pêr pêr me nîqaş kirî. Te îro li kê de mayî? Ava ye pirsek piçkî wilo belkî piçkî min te pê facia andin. Ya sîdî. Yani wek xebata çandê. Xwe ez Tu amade yî, tu hazir î, tu dûr neketî. Xebata çandê ne dûr im. Ez bi hevalê xwe nava têkiliyê de me bi rastî. Em bêjin nebêjin. Em çawa mane? Ez te bêjim ez û gelek wek me. Di navbera kevn û neh. Berê çawa hatî perwerdekirin, em bêjin berî şoreşa Rojava. Perwerdak cuda bû. Em derbasî nava şoreşa Rojava bûn. Em nabên dewlet lê wek dewlet qanûn, muesesat, sazî qan. Em zehmetiyê dikişînin di wê çaxê û ana. Em çawa mes em ev rastîk me û em bêjin. Em ê bêjin. Qanûna zêde hiştî ku karê me hunerî li paş. Hebkî li paş çawa mesela. Ez vî tişev heval qanûn qanûn di gelek dera de exlaq li keleka wê lazim e. Rihê qanûnê heye. Em em li dijî sîsteman e. Huner sînor jêr tune ye. Huner derbasî ji ber xwe derbas dibe. Ber xwe derbasî nava dilê mirova dibe. Derfetê anha ku hene berê tune bûn lê eşqa berê iş a ana bêtir bû. Çima zehmetî bû, zor bû, bi rastî zor bû. Yanî heta te malek peyda dikir, te mirovatê xwe tê dikirin. Te jî anî diyar kirin yanî heta ew sê rib saet nîv saeta mirova sê çar hevalê me li derve haristî dikirin yanî heta xilas bû em yeka yeka derdiketin. Bes xweş bû. Girtin em hatin girtin. Em ser şa dikê dadiketin hepsê bû yanî marûf bû. Lê bêtir israr cem te çêdibû Ti xebata xwe li pêş xe. Anha li gor derfetê ku hatine pêşkêşkirin û navend û sazî xebatek pir pîroz hate kirin. Em derbasî merhelak din bûn. Helbet wê neşibe merhela a berî xwe. Festîval û mehrecanat û sînema û mesrah û bijin mehrecanatê xînayî ê strana nabo berê. Ev jî em bêjin çawa bi erebî bê semeret tilkel eyam. Ev yani ew roj tune bana ev jî tune bû. Ev jî tune bû. Belkî te got jî gelekê ana nizanin bê wa roja çi dibûn. Helbet. Bi rastî nizanîbûn bê çi bê çawa dibûn mesela wa roja. Zehmetiya wa roja nizan. Yani got zanîbana wê Xebata xwe sedtaq li pêş xistibana û hunera xwe sedtaq li pêş xistibana. Hêviya me ew e, hêviya me di yanî di wa ciwanê me de yî, di wan kesên Lê em bêjin astek pir bilind derbas kirî. Ev la xubara eleyh wek bi erebî dibêjin. Yanî ev avakirina welata. Belkî te dît mesela em bêjin di alî bi alî muessesatê de em bêjin wek fikrê muessesatê tê meşandin belkî ew tiştê hanê me mecbûr kir ji ber te dît îro mesela berpirsyartiya me ro zêde dibe. Mesela îro saziyê te çêdibin, îro mesela endamê te zêde dibin, îro Saziyên ne tenê çandê yanî saziyên îro saziyên ewlekariyê, saziyên eskerî, saziyên ew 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 zêde dibin, trafîk çêdibin, zaçî çêdibe. Belkî ew berpirsyartiya hanê jî hiştiyê ku piçekî wilo wek dibêje berfire bibe, bar giran bibe. Carna bar giran dibe jî piçekî yanî wek dibêje kêm zêde nema yanî ne mesela em bêjin sîstem wê bê guhertin yan neguhertin em ne di vê nîqaşê de ne bes em dibêjin îro ro Wek te da diyarkirin derfet çêbûne yanî kesên me yî gênc, xort çêbûne hêviya me di wa de heyî. Nifşekî pir Nifşekî pir çêbûye. Gerek ew jî piçekî lêvegerîn çêbikin ji van kesên kevn re jî têkilî çêbibe. Belkî cudabûn û qutkirin navbera cîlê kevn cîlê nû de tineyî. Tineyî. Got mesela wek dibêjin tekmîlê bidin hevdu. Bêjin bibine berê ev tişt hebû ha. Hay ew jê hebe bikin bingehîn ji xwe re. Hêviya me ew e. Got hemû cureyan di hemû saziyên me de jî pêş bikevin. Ev e. Resmalê me ev rêvebirî ye. Resmalê me ev tiştê ku em giyanê dê. Tiştê nav destê me de ev e. Nav destê me de ev e. Û hêviya me ew e jî got tu vegere hunera xwe. Tu piçikî dûr ketiyî ne? Em te nabînin. Gelkî ne piçikî. Em te nema dibînin yanî. Hêviya me ew e ku em demê pêş. Armanca vî bernamecî rastî kesên dûr ketî ku nêzîk bibin. Dîsa vegerin. Yanî gorî derfetê te. Helbet em şoreşa xwe dûr nakevin. Em hunermend in, helbestvan in. Êşa miletê xwe vedibêjin. Û kedek we jî heye. Erka me ye yanî em bêjin nebêjin erka me ye. Hunermend Hunermendê ne miletê xwe re narînan bidin ne tu nikar navê hunermend lêke. No ma hunermendê ji xeta milet derkeve gelek hunermendê mezin hebûn. Ji xeta milet derketin îro bawer bi kes guhdarî wa jî nake. Çima milet hunermend êşa miletê xwe dibêje. Divê bêje. Rast malê wî na miletê wî hezkirina milet rast. Wergerandinê dike, wergerandina êşa gelê xwe Ji xelkê din re dike yanî û em hêvîdar in ji bi rastî. Hunera me derkeve. Derkeve yanî huner me hunerek pir paqij e, pir paqij e. Huner wek hunera kurdî paqij tune ye. Çand wek çanda kurdî paqij tune. Bi cil û bergê xwe, bi stranê xwe, bi şanoyê xwe, bi her tiştê xwe. Cêwazbûnek wê nahê bi rastî yanî tê hezkirin ji heme em derbas bin. Ana tiştê ku em pêşkêş dikin em ji Qamişlo pêşkêş dikin. Mîsal em hîn derneketine derve. Gerek em derkevin. Xelk divê me nas bikin. Michael Jackson milet ji welatekî Michael Jackson tê nav hunermendekî mîsal ez bêjim yanî. Yanî gelek dewlet hene belkî me navê wan bihîstine lê hunermendê wî welatî em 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 nas dikin yanî. Hunermend ne tiştekî Rêber Apo dibêje pêxember zanyar Zanyar hunermend pêxember. Yanî bala xwe bidê. Hunermend pêxember û zanyar xistin astekê de. Çima çi kesê milet li dora xwe kom dike di asta pêxembera de. Ev rast. Ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina te û me zû di hevdû nedîtî. Ez gelekî kêfxweş bûm min te dît jî di riya vê bernameyê de û hêviya me ew e ku di demên pêş de jî berhemên te hebin di aliyê helbestê de em te bibînin di warê hunerê de, di warê çalakiya de. Hêviya me ew e ku em dîsa jî ew komkirina hanê em çê bikin yanî gorî derfetê. Rast. Ez kêfxweş bûm. Ez jî kêfxweş bûm. Sağ ol. Spasiya te dikim. Ser serê min. Programê te mutabae dikim. Sağ bin. Ez hemû xelekê te mir wan arîne. Ciwanmêr wala şerefek ji me re wala. Hêviya pêşketinê û astek bilindtir. Spas. Û ez bawer im tê hîn û hîn bêtir pêşkeve û asta vê programê jî wê bilindtir bibe. İnşallah. Spasiya we dikim ku em dawet kirin vê programê. Bi keda ciwamêrê wek we û hebûna we û hazirbûna we di helbet wê bernameyê me jî wê bêje pêş bikevin û wê bêtir jî yanî bigên armancê xwe, bigên hedefa xwe rastî. Ser serê me ez kêf xweş bûm. Sağ bin. Şopdar û hezkiriyên şano. Vî awayî ve me dirêj kir îro. Vî awayî ve em gihiştin dawiya xeleka. Ana tu ne pêşkêşvan e? Tu me dişopîne? Tu dikari xatir bixwaze. Yani diodrama li bende me bin xeleka bê way kamera te pêşiya te. Na, golo gorê hema wek bêj tu xatir bixwaze.